Da xelkê niha jî felaketek e. Xelkê niha jî dijminê Xwedê ye eminî baş de dibê Xwedê çira çêkirime. E çira çêkirime. İkinci jî dijminê temamî pêxembera başta dijminê Resûlê Ekrem e. Üçüncü jî çiqa dostê Xwedê hene dijminê temam e. Lewra pêxember gotiye aleyhisselam hedîsê Qudsiye men adeli welî feqet ezzente harbî. Kê dostê min re herbê bike bibe dijminê dostê min ew ê herba xwe bi min re hazir kiriye. Du herb hene. Yek herba riba ye, yek jî herba weliyê Xwedê ye. Aqilî birî. Çarê da diçe bire her. Çakî rê da diçe bire her. Lewra Xwedê wê rezîl ke. Çimkî rezîlkirin ezîzkirin destê Xwedê ye. Zu evî got, got sê telaqê bêfetwa min re dikirî be ez ê taetekî wisa bikim ji xeyrê min dinyayê de ji însana kes neke. Eywa tu son xwar çû cem wî melayî, çû cem wî melayî, çû cem wî alimî, çû cem wî şêxî. Got em sondekî wisa xwariye va du mehê min terka mala xwe kiriye. Ez çi taetê bikim? Ku telaqê min were gîrî. Ê got heyra tu çiqa nêzanî. Tu rojiyê bigire xel digire, tu zikatê bidî xel digire, tu fitire bidî xel digire, tu mêşkî xel mêşke, tu çi hecê xel çi hecê, tu herî emrê xel çi emrê. Tu ça bikî yanî tê tiştekî ça bikî ku xel neke. Got gûca me naçê. Temamê alimî wî asirî ku here cem Şahê Gêlanî Bexdayê bire ew ji te re rêkî. Wata diçe cem Xewsê Gêlanî Qedesalla ziyaretiya wî dike, dibê kurê me kazê ji te re binivîsin bere bide Îmamê Heremey, bide Îmamê Mekkî bire sibê hetanî mêje eşê ji te re valeke ji xeyrî te kes tê de mêj neke. Bide helal bide gazîkirinê. Bije evî jina xwe berdaye. Û te ez ê taetekî wisa bikim ji xeyrî min kes neke. Ku tu mêj bikî xeyrî te kes ne. Ziyaretiya beytî jî neke, di beytî de mêj neke. Dê me di mêja sibê heta mêja eşa. Belê. Xwedê mihafize ke ya Rabbi. Amin. Xwedê me mihafize ke. Amin. Amin. Hatin. Dibê jê re gotin ku hem him alim e, Gawsê Geylanî him jî ferasetî wî, him jî kerametî wî nayê hesab. Ku gûca me naçe. Gûca me ku em jê re destê xwe bidinê naçe. Lewra Bediüzzeman dibê Kemal şande pey min ez ê li Enqerê biweme meclisê Îstiqlalê urfê îdareyê rojê hezar însan diçe. Serî. Dibêje pê min aha ber meclisê çe pêkî min jî para tê. De ez ez wî çayê mêra dibînim here. A Bediüzzeman jî ji wan mêrê mêr bûye. Bediüzzeman jî ji wan mêrê mêr bûye. Dibê ez hebekî çûm min dê ew rahê şayê Gêlanê li milê min ê çepê sibê. Got Seîd la texef netirse. Tewessel bîna fî kullî hewlin we şiddetin. Xwe bi min ve bigire di kulî tirsa de di kulî şiddetê de. Innî exûsî ke ez ê yardimê me te. Fî dehrî bi himmetî di vî zemanê de we ene Ebdulqadir we ciddî Muhammed Resûlîllah. Ez Ebdulqadir im, cedê min jî pêxember e Muhammed Resûlîllah. Divê ca çavê wî de manyetîzma kurdê hebû kê binihêriya çavê wî dişkêna. Divê çavê min de jî nûra Quranê hebû min ça lê nihêrî çavê wî dişkêna. Divê got Hoca Said seni buraya getirdim bir fikir sende almak için bu tarz zamanında sen ilk emrin olduğu namaz kılmaya. Paşa paşa namaz kılmayan haindir. Hainin hükmü de merdudur. Kê dikare wisa bêje? Bavê kê dikare bêje? Kes nikare bêje. Ew dikare bêje. Zamanê Atatürk a. Ew ji ber wî. Ji wî re gotiye. Ji wî re gotiye cem wî hundirê meclisê de. Zamanê ew jî zamanê. Îca kê dikare bêje? Ya mêrik ji xwe re hatiye wê derê kurê mirtevê ew ji xwe tişek dirê dibêje. Kur tu kurê mirtevanî, kurê cîngenanî eyb e, şerm e. Her kes seriya wî heye, qaydê wî heye. Her kes usûlekî wî heye. Guro ez tu trilyonekî nayê min te ne layîq e ku em solê bazarxwarekî hêlanî dayîn. Subhanîllah şenê Xwedê. Trilyonek ne qasî dinyayê, sed carî qasî dinyayê ne layîq e em solê wî dayînin. Pêxember nîne, pêxember jî nîne, heças çaryarê kiram jî nîne. 11 kes. Bi duzem bipirsîne, gote îmam mezin e Abdulkadir Geylanî, dibe Abdulkadir Geylanî xusûsiyet onun bir xusûsiyetî var. Xas bir xusûsiyetî var. O derece varmak çok yüksek. Çok bir şey lazım. İmam umumi cihetinde bakarsa imamlar büyük. Baba emmeşki. Destmeci ve? Na destmeci mi Digeje mala berzenci. Mala berzenci Kadiri ne da? Ne zürriyeti wî ne? Na, na, o jî Kadiri. Kadiri. Mesela em bêje ona Hesenî ne. Hazreti Hesen zehir danî. Belê. Jina wî zehir dayê. Hazreti Hesen çû jê re got, Abê got, kê eva zehera da te ez min re bêje, qêmişê kulfeta xwe nekir. Qêmişê xwe jî. Divê ew anî almas tûr kiribû, tevî zeherê kiribû, sahûr kiribû, ew almas di dilgoştkî wî tev qet qet dikir. Hazreti Hüseyin jî xelkê Necefê Kûfayê xwestin ku em her Abdullahê kurê Zubeyr çê kurê Abdullahê kurê Hazreti Amr ku Ibnê Am kurê apê min û neçe xelkê Kûfayê xelkê Necefê te dixapînin Yezîdê te bi her de kuştin. Ku wê min re mektûb dişîne ez ê her roj xwe re wê derê. Heftê pênc heb Zeynebe jî pê re û xwişka wî. Zeynel Abidîn jî pê re bû. Zeynel Abidîn jî piçûk û nexweş bû mala. Ehlê Beytê 17 heb bû. Kurê Hezretê Caferê kurê Ebû Talib bû, kurê Uqeyl bû, kurê Îmamê Elî bû, demekî nebiyê wan bû. 17 heb. Yê dinê jî tevî dinê. Ji Hesên Besnayî divê olaya Kerbelayê ku hatiye serê wan, dinyayê de hîn nehatiye serê kes. Divê Emerê kurê Sa'd Şengo heyran riya min ber dimata ehlê Necefê min naxwazin. Ehlê Kûfayê min naxwazin a bi xatirê we. Û bi sene ez ji ew re bişînim. Ji Yezîd re şand got we zorê Huseyn kiriye defikê, çawa hûn Huseyn dişînin? Divê Zeynebê ya ser çavê xwe xist. Wisa ser çavê xwe ser çavê xwe tevna. Divê ew ê jê re got. Got got Zeynel Abidîn got here jê re bêje bila nex çavê xwe nexe. Bila tesmîrê qedera xwe bike. Qedera Xwedê ji ehlê beyt.